Misyona Hêzên Sûriya Demokratîk ji qonaxa parastina Sûriyeyê derbasî avakirina Sûriyeyê bû. Qesedê got nêzî 11 sal berê di nava şert û mercên herî dijwar ên şoreşa Sûriyeyê de hat damezrandin. Ev hêz di vê demê de ji qonaxa damezrandinê û berfirehbûna leşkerî kete qonaxa danûstandinê. Di dawiyê de hêza Qesedê di nava lîwaên artêşa Sûriyeyê de enteger bû. Di sala 2011 an welat kete nava qonaxeke tevlihev a perçebûna siyasî û leşkerî. Wê demê destwerdanên herêmî û navneteweyî zêde bûn. Pirbûna hêzên çekdar bû sedema perçebûnê û firehbûna qada pevçûnê. Di nava vê rewşê de li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê projeyeke leşkerî derkete holê. Projeyeke ku li ser ramana pirrengî ya pêkhateyan ava bû, ew jî Qesedê bû. Di dehê cotmeha sala 2015 an damezrandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hate ragihandin. Ev ragihandin piştî rêzeke civînên di navbera hêzên leşkerî yên Kurd, Ereb û Suryan de pêk hat. Armanca wan yekgirtina hewldanên leşkerî li dijî DAIŞ'ê û gefên din bû. Ji destpêka ragihandina xwe ve hêzê piştrast kir ku armanca wê avakirina Sûriyeke demokratîk e. Sûriyeke ku li ser wekhevî û dadmendiyê ava bibe û tu pêkhateyek neyê dûrxistin. Hêzên sereke û pêşeng ên di nava Qesedê de YPG û YPJ bûn. Komên din yên girîng jî ev bûn, Hêzên Sanadîd, Lîwaya Şoreşgerên Reqayê, Artêşa Şoreşgeran, Volkana Firatê, Meclisa Leşkerî ya Suryanî. Vê hevalbendiyê bi 25,000 şervanên YPG û YPJ'ê re di têkbirina DAIŞ'ê de roleke bingehîn lîstin. Piştî çend hefteyan ji damezrandina xwe, di siyê cotmeha 2015 an Qesedê yekem operasyon pêk anî. Operasyon li dijî DAIŞ'ê li gundewarên başûrê Hesekê bi taybetî li herêma Holê dest pê kir. Ev şer di rêça operasyonên leşkerî li bakurê Sûriyeyê de bû xala veguherîna stratejîk. Di sala 2016 an de operasyonên leşkerî ber bi gundewarên Kobanê û Minbicê ve berfireh bûn. Di destpêka Hezêrana 2016 an de Qesedê şerê Minbicê li dijî DAIŞ'ê dest pê kir. Şer bi rizgarkirina bajarê Minbicê bi dawî bû. Di navbera salên 2017 û 2018 an Qesedê bi piştgiriya Koalîsyona Navneteweyî operasyonên rizgarkirina Reqayê bi rê ve bir. Reqa wê demê yek ji navendên sereke yên giraniya DAIŞ'ê li Sûriyeyê bû. Di salên 2018 û 2019 an Qesedê li gundewarên Rojhilat û Bakurê Dêrazorê şer kir. Operasyon bi ragihandina tunekirina dawî komên DAIŞ'ê yên ku li herêmê di 23 Adara 2019 an de bi dawî bûn. Di sala 2019 an Operasyonên mezin ên leşkerî li dijî DAIŞ'ê bi dawî bûn. Qesedê kete qonaxekî nû ku bingehê wê şerê li dijî şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê bû. Di serdema herî berfireh a belavbûna xwe de Qesedê deverên ku nêzîkî 30% ji rûbera Sûriyeyê bin kontrol dikirin. Deverên belavbûna hêzan li Cizîr, Firat û Dêrazorê belav bûn. Di bîstê çileya 2018 an Tirkiyeyê û çeteyên wê êrîşeke li Efrînê li bakur rojavayê Sûriyeyê dest pê kirin. Operasyon heta 18 Adara 2018 an dom kir û bi dagirkirina bajar û gundewarên Efrînê bi dawî bû. Di nehê cotmeha 2019 an Tirkiyeyê û DAIŞ'ê êrîş li ser Serêkaniyê û Girê Spî dest pê kirin. Piştî nêzîkî 10 rojan ji pevçûnan Qesedê ji van her du bajaran vekişiyan. Di sala 2024 an li Minbicê zêdebûna tengezariya leşkerî çêbû. Ev zêdebûn bi topbaran armancgirtinên dubare dewam kir. Di navbera salên 2024 2025 derdora bendava Tişrînê rastî rêzeke êrîşan hat. Topbarana artêşî, êrîşên hewayî û êrîşên bi balafirên bêmirov digirtin nava xwe. Piştî wê Qesedê çileya vê salê ji herêmê vekişiya. Sûriyeyê di sala 2024 an piştî hilweşîna rejîma Beis kete qonaxeke siyasî ya nû. Di vê navberê de ji ber givaşên hikûmeta nû Qesedê kontrola xwe li ser hinek herêmên wekî Reqa û Dêrazorê winda kir. Di encamê de Qesedê bi Şamê re peymaneke berfireh îmze kir. Li gorî peymanê yekîneyên leşkerî yên Qesedê dê gav bi gav tevlî avahiyên parastina neteweyî ya Sûriyeyê bibin. Di 25 Tebaxê de piştî rêzeke civînên siyasî, leşkerî û ewlehî li paytexta Şamê, Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî bi dawî hatina misyona Qesedê ragihand.